Belê temaşevanên hêja li kampa Weşokanê bi taybetî jî koçber û awareyên ku ji Serêkaniyê li wê dirê hatine bicîkirin gazindan dikin. Berpirsê peywendiyan di Komîteya Koçberên Serêkaniyê de Ciwan Îso ji Hesekê mêvanê min dibe. Silav bo te kekê Ciwan. Kek Ciwan taybetî rewşa kampa Weşokanî niha çawa ye? Di wê derbarê de ger agahdariyan ji te werbigirim. Destpêkê dema we û dema temaşvanê we xweş be. Ji xwe rast li gorî rapora ku ana me guhdar jî kir û me dît jî li gor dîmenên henî jî ku rojane ji xwe em dibînin, rojane em van kampa jî em em ziyaret dikin. Yanî rewş rast rewş di destpêka Êrîşa ku li ser Serê Kaniyê û Girê Spî hat kirin di encamê wê xelkê wê resen nêzî serê 85% ji xelkê resen îro ji derveyî xaka xwe ji derveyî bajar û gundên xwe jiyan dikin ji xwe ana di kampa dibêtirî wê jiyan dikin. Rewşa kampa jî rast e. Kampa li gorî îmkaniyatên rêveberiya xweser li gorî hinek rêxistinên herêmî ew em karin bêjin ê xwejeyî hindir hinkî Bi koçberên me re alîkar in lê rewşa avê, rewşa germê, rewşa wê rast e, rewş ne baş e. Yanî me jî gelek bangewazî ji saziyên û rêxistinên navdewletî ku karibin wek erkên xwe yî qanûnî li kêleka van koçberan bisekinin. Lê mixabin heta roja îro tiştên ku li ser erdê li gorî sîstem û rêzikname û mafên mirovan mixabin heta roja îro me tişt li ser erdê nedî ji bo wê jî rewş rast e aliyê tenduristî aliyê xedemî yanî em karin bêjin tenê li gorî tiştên ku rêveberiya xweser û hinek rêxistinên hundirîn ku karibin alîkarî bi gelê me dikin. Kekê Ciwan rewşa kampê ji destpêkê ve wisa bûye ango ji sala 2019 an ve an yan jî ber bi zêdetir xerabûnê ve çûye? Yanî rastî rewşa kampa em wek giştî wek Bakurê Sûrî û taybet kampên ku ana Koçberên Serêkaniyê û Girê Spî him kampa Serêkaniyê em dibêjin ji xwe bi Hesekê bi girêdayî li kêleka wê kampa Waşûkanî di navbera Hesekê û bajarokê Til Temir her wiha kampa Newroz li Dêrikê ew jî nêzî 451 malbatên Serêkaniyê tê jiyan dikin û kampa Tel Semin a girêdayî Reqayê jî. Yanî giştî ji ber ku wek netewên yekbûyî heta roja îro Pêwîstiyên lazim, rewşa alî mirovayî gerek ev alîkarî bên pê yanî him pêşxistin û him bên pêşkêşkirin lê mixabin ji xwe her wext derbas dibî jî her wext yanî ji xwe em nêzîk demê nêz ji xwe 4 sal ser dagirkeriya ser serê kaniyê lê mixabin heta ana xelkê me di wan kampa de êşek pir mezin dikişînin. Deriyê Tilkoçer heta roja îro hatî girtin. Saziyên navdewletî, saziyên netewên yekbûyî heta roja îro çavê xwe digirin û nikarin ne min got yanî bi erkê xwe rabin. Ji bo wê jî yanî rewş derê rewş her derê xerabtir dibe. Kêleka wê jî ji xwe hûn dizanin meselê avê jî Rast e, wek bajarê Hesekê, wek her du kampên girêdayî Hesekê, gundewanên Hesekê û di nav bajarokê Til Temir ji xwe sîlaha ku ana tê bikaranîn, sîlaha qutkirina avê li ser her du kampa û bajarê Hesekê. Yanî ev jî em karin bêjin sûcekî mezin ew jî bi serê xwe tê ku îro dewleta Tirk a dagirker heta vê rojê vê sîlahê jî li dijî xelkên me yê ku koçber bûn û xelkên Hesekê jî bi kar tînin. Yanî giştî rewş wek min got rewş yanî em karin bêjin em di karîsakê derbas dibin. Lê di nerîna min de jî heta ku rewşa kampa ku îmkaniyat jî bên peydakirin lê dîsa çavê her kesî çavê her koçberekî ku demek herî nêz dikaribe Veger welatê xwe, kare veger bajarê xwe, kare veger gundê xwe. Kekê Ciwan, belê Kekê Ciwan dixwazim bizanibim yani niha ofîsa Neteweyên Yekgirtî li. Bakur Rojhilatê Sûriye heye, Rojavayê Kurdistanê heye. Gelo ew ofîsa Neteweyên Yekgirtî rewşa xelkê got kampan de ne nizane, seredana wan kampan nake û wekî Neteweyên Yekgirtî jî yanî erkekî sereke piştgirîkirina rewşa penaberan, koçberan, awareyan e. Di vê derbarê de ger ez agahdariyan ji te werbigirim, Neteweyên Yekgirtî gelo seredana van kampan dike? Yanî destpêkê ji xwe me serdana wan kir bi rastî wek Komîta Koçberên Serêkaniyê û wek hiqûqnasên ku li ser vên vên xebatên wat dikin ji xwe me hinek muzekere û namên resmî me şandin diriya Navenda wanî ku li Qamişlo û me name bi taybet ji bo Serokê Netewên Yekbûyî Birêz Antonio Guterres me şand û me teslîmî wan jî kir û me xwest ji wan ku karibin rola xwe bilîzin lê tiştên ku tînin ser ziman yanî em karin bêjin dixwazin Yanî dibêjin rewş bêtir girêdayî rewşek siyasî ye. Nizanim ev kampe hîn resmî nehatin qebûlkirin. Ji xwe wextê ku ev ev nerîna min digot ev ev kampe resmî bên qebûlkirin tê wê manê ku ew sûcên ku kesên ku vî sûcî rabûn ku ev kes koçber kirin, penaber kirin, binpêkirinê rojane tê kirin her tişt zelal dibe û her tişt aliyê wê hiqûqî û qanûnî jî tesbît dibe. Kekê kekê ciwan belê kekê ciwan dixwazim bizanibim çend kamp in ew ê ku li derdora Hesekê ne û hejmara wan çend kes in? Yanî wek kampa Waşûkanî nêzî 2362 malbat tê jiyan dikin. Ya Serêkaniyê 2575 malbat tên jiyan dikin. Yanî her du kampa zêdetirîn 30,000 insan îro tê jiyan dikin û ji xwe me got kampa Newroz li Dêrikê û kampa Telisemen a ku girêdayî Reqa yanî hejmarek nêzî 40,000 insan 40,000 sivîl di van kampa de jiyan dikin lê mixabin wek alîkarî wek him rêxistinên navdewletî heta roja îro li ser erdê me nedît tenê tiştên pir biçûk tiştên pir besît ji bo wê jî û her kes jî dizanî yanî devê van kampa ji xwe vekirî deriyê wan jî vekirî ye lê ziyaret dikin dibînin bi çavê xwe her tişt zelal e lê dibe aliyê pratîkî û xebat wên ku gerek pêşkêş bikin dîsa mixabin heta niha me tişt li ser erdê nedî. Spasiya te dikim kekê Ciwan Îso ji Hesekê li gel min.